Ev xirvebûne ji bo piştgiriya referandûma Herêma Kurdistanê nîne. Ev xirvebûne ji bo şermezarkirina hikûmeta Tirkiye ku li beriya çend rojan heft hewelatiyên nahiya Şeladizê bi rêka balafirên xwe şehîd kirîne ku evan hewelatiyan bo mebesta geştkirinê qesta gundên xwe li devera Nêrwe û Rêkan kiribûn. Lê geştan bo heta hetayê zivirîn têda nebû. Lewra fêke jî bûye eger ku beşek ji çalakvanê civaka sivîl û gencên nahiya Şêladizê li senterê bajêrî xirvebûneka nerazîbûnê li hember hikûmeta Tirkiya rêk xistin û daxwaz ji civaka navneteweyî û sercem layenên peywendîdar kirin ku êdî rê nedene Tirkiya serweriya axa Herêma Kurdistanê têk bidet. Her di vê xirvebûnê de beyannamek ji aliyê amadebûyan bo dam û dezgehên ragihandinê hate xwendin. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, amadebûyên hêja xelkê Dêralik û Sêriyê û Şêladiza xwe ragir. Wekû diyar em vêre kom bûyîne bo îdanekirina wê komkujiya dijî gencê devera me hatiye kirin ku tê de heft gencê devera me hatine şehîdkirin bi dûrdûmana leşkerê faşiyê dewleta Tirk û helbet ev ne cara yekemîn e Ev karesata dijî xelkê me tête kirin. Ev heldana birîna komkujiya berî çend sal e. Heldana bêserûşînkiriyên me ye. Heldana birîna wan genc û xurta ye ew ê bi tundtirîn şêwe hatine şehîdkirin û laşê hatiye şêwandin. Ev heldana birîna Şehîd Sidqî ye ku heta nûke hemî xema me ew bû em giyanê wî binax kein. Heldana birîna Ew ê babîya li ber derê xanî, ew ê dayikê ye. Ewa li ser tenîrê bi têzava firûkê Tirkiya hatîne sotin. Hewelatiyên nahiya Şêladizê dene diyar kirin ku cihê daxê ye bo kareseteka mezin ya bî vî şêwe hîç leyanekê siyasî û hikûmî beşdarî tê de nekiribû. Sererayî Van xemê ser devera me de hatî, van nexweşiyê ser devera me de hatî û bi dîtina van genca, van lawa, bi wêrekiya wan, dilsoziya wan, hevxebiya wan dîsan em dilxweş kirîn û em bi tundî îdane dikin vî tiştê me ev tişte dubare bû cara sêye çarê ye em îdane dikin bi tundî wekî xelkê deverê. Yanî ez Xwe ne vedibînim. Divê di vê gavê koç û kolanê Şêlazê tecrûbe ne ji nefret û ne'letkirina vê topbarana li ser ser serê me ve henda sala şereke berdewam li ser devera me tê kirin. Ev karasata çi ji Ribûskê û ji gelek karasatê dî kêmtir nîne. Belku ez jî yekî ji wan bi birayê wan kesan me sala 1996 ê Kur xalat birayê min zalamê xalatê min zalamê xalata min jî hatiye şehîdkirin her rêka van mesajê Tirk Tirkê faşist. Hemî gava em mesaja me tên ji bilî ku singê me li cephekê dî ye li DAIŞ'ê ye pişta me jî eva hîn dibînin ya çê ya rîdet û çê dibîtin. Kêmtir ji salek e, çendîn hewelatiyên evê nahiyê bi rêka balafir û topxanên Supayê Tirkiya şehîd û birîndar bûyne. Lê tena Hikûmeta Herêma Kurdistanê helwîstekê tund li hember Tirkiya negirtiye da ku ev karesate dubare nebineve. Lewra bêdengiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye cihê dilgiraniya hewelatiyan.